Şîtka şêtana Bazê şêxurzê çobana Qirnê xerqîna kotana Rêta qurta rimedana Bazê şêxurzê çobana. Elî Husên carê li destpêkê xêratina te bike hemû bajarê Dihokê teve jî seredana te bû kanala Vîn. Spas ji we re jî û ji kanala Vîn TV re jî û ji hemû xebatkarên va kanala xweşik û kanala delal ku bi şev û roj xizmeta gelê Kurdistanê hemiyan dike û va kanala zindî û delal li nava cîhanê dinyayê giş bela bûye û serkeftin ji we re hemiyan re. Elî carê kurtî eger me baştir Elî Niyasî be em Niyasîn lê heke tu xwe bû bîne re bide Niyasî. Elî Aştî ez di herêma Efrînê de yani hemû kes min nas dikin bi navê Elî Aştî ji ber ku yani Elî Aştî hate naskirin bi navê Komê. He. Di sala 1980 de koma me me komeke peyda kir hate zerefkirin. Bi navê Koma Aştî ji ber vê jî hingî me kar kir heya sala 1993 heft albomê me hebûn. û ji ber ku milet jî yanî nizanî ke Elî kî ye Elî kî hate naskirin bi navê Koma Aştî. Em diçûne festîvala, konserta, daweta, şahiya ve ji ber wê hate naskirin. Elî Pitir çi hate niyasê? Alboma Yarê Delalê di sala 1980 de Yarê Delalê helbestvaneke li cem me hebû Rûxweşê Zîvar. Wî ew gotin nivîsand û muzîka awaz jî min jêr danî. Nana albom gişî hemû heft kasêt heft alboma me a koma aştî hebû. Heya sala 1980 heya nîv 93 heft kasêta me û helbesta alboma dawî bi navê Hevala min. Klîp û afişe bo çi kêm in? Ji ber ku wê dekê cem me yanî derhî ner gelkî kêm û yani mecala klîpa jî em yani neketin wa merhela ku em klîpa çê bikin û rewşa me jî hinkî ne sere bû. Rewşa hunermenda jî yanî giş karê xwe dikin ji şahiye û dawetanê. Karê te yê nîyê nûke hîn dikin çi ne te çi îna ewa bû seredana te bo kanala vîn. Bo kanala vîn û ez hatime xizmeteke xweşik bikim ve kanala xweşik û ev çar stranê min di nûjen min pêk anîne. Û ji berî wêna jî di sala 2000 heya nihanî sê albûmên başqa yên ji xeyrî komê hene. Albûma 2000 bi navê Efrîna Delal û ya di da jî bi navê Çima û ya siya jî Li Ku Me Ez. Heylo Bavo Li Ku Me Ez. Ez ê careke din çime ser albûma te ya sala 1986ê stranek te de bi navê Yar Delal û ya şûn ve jî navê albûmê jî Yar Delal e. Ew stran gelek cara min ciha jî gulê bê û hatiye gotin ji layê hindek hunermenda jî ve. Ew dibêjin folklor e. Û te wisa bo min diyar kir ku peyv û awazê wê hewe danayne û hewe belav kiriye sala 86. Eger te kurtiyek bo min dabo ser vê çendê. Spas ji te re. Ne min got yani strana Yarê Delalê di herêma me de gelkî yani deng da yani di Efrînê de û muzîk û awaz ya min bû min dagirtibû gotin jî Rûxweşê Zîvar Rûxweşê Zîvar helbestvaneke yani piraniya helbestên me stranê me ya wî helbestvanî ne û piraniya ji hunermenda got yani hunermend diyar Wî jî albûma xwe de got û wî hunermendî xuya kir no got muzîk û awaz ya koma aştiyê û gotin jî roxweşî zîvar e. Ez spasiya wî gelekî dikim. Û hûn de ganî vê ser ev folklor. Wellahî yanî mirov bi xwe folklor çê dike. Mirov xwe folklor çê dike. Nexeme yanî çi hunermendê me yê herêmî di herêma Kurdistanê gê hebûn yanî Na mumkîn e bin darekê tu gotineke xweşik bike ew gotina piştî 10-15 sal bi folklorek yanî. Tu wekî hunermendek nûke te çi heye bi wan hunermendan? Ez spasiya wan dikim gelkî wan jî hez jê kirî heta ku ew helbesta gotine û ne şerm e ku nizanibin û heta ku em xweş in em ê tiştên xweşik jî bi gelê xwe re bête xuyakirin. Ino ev heqîqeta Vê stranê bi vê rengî ye. Û spas ji her stranekî ku ya me dibêje û xêrê me dibêjî. Ev qenala vî ne mişterg û qeranekî serbilindî ye û xweşik e û xizmeta hemû hunermenda dike. Çi hunermend bin, çi helbestvan bin, çi muzîkvan bin û serkeftin ji va qenala xweşik re û her dem em di kar û xebatê de ne. Spas ji te re jî û spas ji hemû hevala.